Silav, ez danî koordinatора xizmetê Melê navenda Herêmiya Sinavtawniya Kalîforniyayê. Hûn koordinatoreke nû jî bîn, xwedê tecrübeya silah jî bîn jîn. Çêkirina IPP-ya noan jî guhenrandiniya planê heye, carna mirov ditengijîne. Ji ber wêkê îro em jî were bibînin alîkar ku hûn rebernameya IPP-ya ji bo astengdarin fehm bikin, ka divê çi hêvî bikin ku em çawa bikire wan tê. Werin em li koordinatorê xizmetê winî mankusa binêrin da em bibînin ka ev rebername çawa alîkariya dibike ji bo ku civînîka IPP amade bike. Silav Danî, tu çawayî? Çend mirovên û derbasî xizmetên mezinan bûne û biyamîn ev mînakên bi hempa ne ku piştgiriya bidî wan? Spas dikim. Stephen Cavalry. Sirtîvîn bi hempêya, ez wî werzêşê hez dike? Beyzbol. Min fêm kir. Ez dikarim ji bo wî stajeka peretî li spor smartê peyda bikim. Ez divê hûn pêşî wî bixwînin û Stephen bibînin ma ne çêtir e? Wow, ev çi ye? Ew rêbernameya IPP-yê ye. Bawer bike. Ji her tiştî zêdetir dixwazim ku karê belgeyên fermî ji bo min dernekeve. Baş e, ev kar zêdetir ji ev belgeya dernaxe. Ji bo astengariyan ev plansazakiye baştir Ji e. dil dibêjî. Ez xizmeta zêdetirî 6 kesan dikim li vir. Ne bawerim listeyeka kontrolê alî min bike. Wînî, ma behsa we kiribû, lîsteya kontrol li ser tiştan e. Em behsan mirovin dikin. Kes nawendî ne tiştek wîsa ke ya ku hûn ser çi difikirin. Em ê ku hûn çi qas guhdarî dikin? Çê, ez guhdarî dikim. Ez guhdareke başim. Bele, ez guhdareke başim. Tamam, ka xezan bide min. Ribernameya IPP-ya ku didin malbatya baş hatiye çêkirin, ev li ser bêşan hatiye da başkirin. Plansaziya pêşê, Biz ez texmîn bikim. Ew ku hûn ji bo civînê amadekariya planê dikin. paşê hevdîtîn bixweyo, û di dawiyê de jî nikurînin domdarê. Min fêm kir. Tenê ez fêm nakim ka dagirtina kaxizan de çawa jiyaneka xweştir pêşkêş bike. Tu rast dibêjî. Spasiya wan. û ji ber wê yekê divê jî tu pirtûka xebata IPP-ya xwe tu jî bikî? Ka bise çi? Sibê, saet yekê li odaya konferansê. Nalê. Spas dikim. Fînî, ez jî spas te dikim. Te wextê xwe daye ku porseya plansizeya baştir fehm bike. Ez li benda ciwanê me ya IPP-yê me. Dayê rebenê. Silav birêzman kusa, ez danî me. Îro koordinatorê te ya xizmeta ez im. Baş e, ji dil dibêjî. Karûne, te pirtûka xebata xwe tu jî kiran li kesekê ji derdora xwe nepiştgiriye. Ya rast, Robin alîkariya min kir. Ji min besa rahbîn bike. Ma ev jî di tima di plansaziyê de ye. Robin tîma min heplansaziyê ye. Min fehm kir. Îcar, em jî ku dest pê bikin? Ez nizanim. Ji meseleya malgirtinê. Dibe, navenda her amî gelek alternatîfan pêşkeş dike. Tu digarî bi astengra, kesin ne astengra. An jî bi tena serê xwe bimîne, ji bo tek kijan baştir e. Na ez û Robînê kûçikeme birûz bi hev re dijîn. Lewma jî ji bo me ya baş ev e ku ez û Robînê kûçikeme birûz dîsa bi hev re bimînin. Kam wê binivîsin. Ez dixwazim bi hevala xwe û kûçikê xwe rabijim. Divê rewşa jiyana xwe tu çi hez dikî? Kirê baş e. Lê xwezî me dibexem hem mezintir bûye. Tu fêm dikî ez çi dibêjim? Ma zehmeta mirov bedbexwe xwe bigere. Tu nikarî xwe bigehî tiştan. Na ji bo kekê min sar dibin tezgehekê mezintir lazim e. Bi vê halê divê ez wan daynêm ser ocaqê lê germeyê wan ziva dike. Tu kekan çi dikî? Erê dema ez zaribûm da pîrka min fêrî min kir. Nizam çima lê medbex her dem ji bo min cihekî ewle ye. Da pîrka min gelek tiş fêrî min kirin. Lê wê qet mêj ku ez nêzîkê kirêmayê bibim. Bi gotineka din kekê min xweş çê dibin. Lê ew ne tiştên herî xweşkin ku heta niha dîtine. Bereva jî porê min xemlandina kekan negire dayê genetîkê. Hûn qet nefikirî ku xursa kemilan da kekan bistînin? Belê ya min heye. Li jêra navenda civakiyek heye. Ka deqekî bise. Fermo, Ma te rêk peyda kir ku tevlî civakê bibin bi pirsa li ser cih jiyana min, ha? erê wînî ne tenê ew. Ez nû fêr bûm ku tu jî nanpahtînê hez dike. Menbex cihekê wîsa ye ku li wir tu azadî û tu serbilind dibû ku porê te dişî bi porê dapîra te. Ev pirtûka xebatê ne tenê ji bo alîkariya bikarhanirin hatî dizankirin divê ew bifikirên ka bi rastî çi dixwazin. Herwîha ew jî mere dibe alîkar ku em li ser wan zêdetir piştgiriya pêwîst ji bo wan dibe peyda bikin. Wow! Ez vê kem caran dibêjim, lê ez xelet bûm. Ew pir jê hatiye. Hûn diçin ku? Divê ez herim ji bo civîna IPP estîmê xwe amade bikim. Dixwazim pijaz bim ku ew derdoraviyê piştgirî dikarin vê dagirin. Te îro keyfa min anî danî. Ji bo vê hurmeta xwe pêşkêş dikim. Hey sevane, te rêbernameyê nû ya IPP-yê dît, ew dê te şaş û metel bihêle. Paşê, winî dît ku di nav rebernameya IPP-yê de pirtûkeka xebatî heye ji bo kesin ku em piştgiriyê didin wan ji bo pirsên muhîm lê korînekê kur ku keşifkirina arwancên wan hatî çêkirin.
Ji bîr nekin plana kes navendî ji bo afirandina belgeya me nû ew jî ji bo afirandina jiyan xweştir e.